72an de ji bo nasname û ziman tevlî nav refê PKK bûm. Du salan li çiyê mam. Di sala 1994 an de ez bi birîndarî hatim girtin. Di nikê min de kangren çêbû û bi zanebûn ez tedawî nekirim. Salekê ez hatim darizandin û 36 sal ceza li min birîn. Em li dijî polîtîkayên înkar û îmhayê û ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ketine grevê. Ez bawer dikim ku êdî dema em ji vî şerî re bêjin bes e hatiye. Em ê ji bo azadiya gelan û hildana rojê heta dawî têbikoşin. Dilşah Kocakaya, Girtîgeha Tîpa E ya Sêrtê. Di 19ê Cotmeha sala 1990 de li Lîceya Amedê ji dayik bûm. Dema min di pola çaran a lîseyê de dixwend, di 26ê Mijdara 2008an de ez hatim binçavkirin û hatim girtin. Ez xwendekarê beşa arkeolojî ya Zanîngeha Çukurovayê dixwînim. Ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd û mafê gelê Kurd min di 12 Îlonê de dest bi çalakiyê kir. Ji bo em dîwarê Îmraliyê bişkînin û zarokên me neyên kuştin em bedena xwe didin ber mirinê. Gülsüm Koç, Girtîgeha Tîpa E ya Sêrtê. Di sala 1992an de li Çewlikê ji dayik bûm. Ez di pola dawiya lîseyê de hatim girtin. Ev salek û nîve girtî me. Em hatin girtin û her tim mafê me hate binpêkirin. Min êdî hemû fikar û xofên xwe yên takekesî avêtin û di 15 Îlonê de dest bi çalakiya greva birçîbûnê a bêdem û bêdorveger kir. Kevser Akçelîk, Girtîgeha Tîpa E ya Sêrtê. Di yekê Sibata sala 1994an de li Geverê ji dayik bûm. Di sala 2009an de min dest bi xebatê Meclisa Jinan a BDP kir. Di 29 Adara 2012an de hatim girtin. Ez ji doza KCK ya Şirnexê hatim girtin. Polîtîkayên li ser gelê Kurd ên înkar û îmhayê didomin. Heta ku em encamê bi dest bixin wê tekoşîna me berdewam bike.